Di ser karesata aşûta sala 2020 ya li navçeya Miksê ser bi parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê re ku 42 kesan canê xwe ji dest dan, 5 sal derbas bûn. Ev der herêma aşûtê ye li navçeya Miksê ya Wanê. Ji roja karesata aşûtê ve tedbîr hatine tundkirin û her sal di demeke zivistanê de ev rê ji çûn û hatinê re tê girtin. Dema rê tê girtin, welatî ji neçarî rêya navçeya Hîzanê ya Bitlîsê bi kar tînin ku 7 demjimêran dirêj e. Tîmên teknîkî berdewam li qadê ne û lêkolîn û pişkînînan dikin. Bu sene de işte fazla yağış olmadı. Yine tedbir amaçlı komisyon tarafında yolu kapattılar. Îsal zêde şilî nebû, lê komîsyonê wekî tedbîr dîsan rê girt. Li hinek cihan nêzîkî 2 metreyan berf heye. Li Buhra Karapêtê jî heta 3 û 5 metreyan berf heye. Li gor salên pêştir îsal berf nebariya. Salên pêştir berf zêde dibariya. Me dipîva û heta bilindahiya mekîneyan jî berf dibariya. Bazen aracın boyuna kadar kar yağıyordu. Meha borî jî li herêma Buhura Karapetê 10 aşût çêbûn. Lê ji ber ku rê girtî bû ti zerarek çênebû. Welatî dibêjin ji ber girtina rê mexdûr dibin. Yüksekliği 3000 rakamlık yerdir. Bilindahiya wê 3000 metre ye. Li vî alî û wî aliyê tunelê heta 3-4 metreyan berf heye. Demên berê bi qasî stûnên dar ên elektrîkê berf bilind bû. Li navçeya Miksê çarê Sibata 2020 aşût bi ser otomobîlan de hat û di encam de 7 kesan canê xwe ji dest dan. Roja 5 Sibata 2020 jî aşût bi ser tîma alîkariyê û welatiyên ku dixwestin kesên di bin berfê de mane rizgar bikin hat û di encam de 35 kesên din canê xwe ji dest dan û hejmara miriyan gihîşte 42 kesan.